Temaşevanên hêja dem baş. Ev der gundê Barzan e û ev jî gora nemiran e. Mela Mistefa Barzanî, Îdrîs Barzanî û binemala Barzanî di vê derê hatine veşartin. Barzan gundekî gelekî biçûk e, gelek caran jî hatiye wêrankirin, hatiye talankirin, hatiye şewitandin. Gundekî biçûk e lê li seranserê Kurdistanê jî gundê Barzan gelekî bi nav û deng e yanî xewna her kurtek kurdekî ye ku were vî gundî ziyaret bike û were gora nemiran jî bibîne. Were li vê derê bi kêmanî fatheyekê li ser gora Mela Mistefa Barzanî, Îdrîs Barzanî û binemala wan li vê derê bixwîne, duayan bike û hêviyên di dilê xwe de bîne ziman. Vê dîbeyta taybet ji vê derê em ji we re pêşkêş dikin. Taybet e bi salvegera koça dawî ya serkirdeyek Kurd Mele Mistefa Barzanî. Mîvanên me hene, mîvanên me jî hevalên Mele Mistefa Barzanî ne. Hinek ji wan pêşmergeyên şoreşa Êlûnê ne, hinek ji wan li gel Mele Mistefa Barzanî çûne Îranê tevlî avakirina Komara Kurdistanê li Mehabadê bûne. Gelek ji wan jî li gel Mele Mistefa Barzanî çûne Rûsya û bi wî re jî ji Rûsya vegeriyane Kurdistanê. Nêzîkî saetekê di vê dîbêtê de em ê bi hev re bin. Berî dest bi dîbêtê bikim, mîvanê xwe bi bidim naskirin. Feqî Mihemed Mistefa pêşmergeyê Êlûnê ye û Mam Kazim Mistefa Şanederî hevalê Mele Mistefa Barzanî ye, li gel Mistefa Barzanî çûye Îranê, ji wê derê jî çûye Rûsya û piştre jî Rûsya vegeriyaye Kurdistanê. Mam Ehmed Hesen Silêman Mêrgesorî ew jî pêşmergeyekî kevin e, pêşmergeyê Êlûnê ye. Nivîskar Reşîd Mele Elî Kolekî lêkolîner û nivîskar e. Lêkolînên wî li ser şoreşa Barzanî hene. Mam Reşîd Mele Elî Kolekî ew jî biborînin Mam Mam Reşîd Hemo rêhevalê Mela Mistefa Barzanî ye. Ew jî berî ku em dest pê bikin digot ez ji hemûan mestir im, bi tementir im. Ew jî li gel Mele Mistefa çûye Îranê tevlî gelek gelek şeran bûye, çûye Rûsya, ji Rûsya jî vegerê hatiye Kurdistanê heta niha jî xwe pêşmerge dibîne û nûnerê Barzanî ji bo mezarê nemiran Xelat Barzanî. Mîvanên me ne hûn hemû bi xêr hatin. Bi rastî gelekî kêfxweş im ku vê programê bi we re çêdikim. Ji nêzîk ve hevalên Barzanî dibînim. Dixwazim ji kek Xelat dest pê bikim. Kek Xelat li vê derê em li vir in, hûn xwediyê vir in, hûn yanî serkêşiya vê derê dikin, gora nemiran jî xewna her kurdekî ye ku were serdana vê derê bike. Dixwazim bizanibim Kî tê vê derê kek Xelat? Yanî kî tê serdana gora nemiran dikê? Kengî tên? Ji ku derê tên? Destpêkê bi xêratina stafê kenalê Rûdaw dikem bo Barzan. Her wekû ku cenabê te ji behs kire Barzan û rêbaza pîroza Barzanî. Rast e te got gundekê Zûrê biçûk e. Bes hizra bi gundey û fikra rêberê di ku lêre jiyay fikreka mezin bûye. Ev e ne qeziya gundekê yan eşîretekê yan hizbekê bûye. Ve qeziya miletekê mezlûm bûye ku dibênê miletê Kurd. Vê mangê de ku êkê sê roja wefata rêberê netewa gelê Kurd Mistefa Barzanî ye, Bi salane bi hezaran kes li aşiq û wefadarê di rêbaza kurdayetî û merdayetiyê ku rêbaza Barzanî ye serdana êre dikin. Mîsal par 640 kes li çar parçê Kurdistanê, Bakur, Rojava, Rojhelat û di Başûr de bi rêpîwan yê hebî bo mavê 16 roja rêkê bûyî heta ku geştiye mezarê Nemira û lêre beramber vê rêbazê wek wefayek yê digeştiye mezarê Nemira. Li heme şar û şaroçkê di Kurdistanê salane li êkê sê xelk rû li mezarê Nemira diketin heku bêt wek wefa û rêzgirtin fatihekê li se mezarê pîrozê Barzaniyê Nemir bixwînî. Li gelek Welatê di biyanî heta konsulat serdana Iraqê kirek û gelek li zankoyê dinyayê wekû zankoyê Elmanya, Holanda, Polenda talebêt wayê hatiye êre ku. Devera Barzan û tarîx û mêjûa Barzanî yê nemir ku bikene keltûrek ew tiştê ku lêre dîte heta bo miletê xwe. Dixwazin çi bibînin? Yanî kesên ku tên kek Xelat meraqa çi dikin bêhtir? Meraq yek wextê ku ciyê wa dibînin zor pê muecib dibin ku ciyekê sade biye û duş şûnpencê wa ku li vê deverê diyar biye hemiga vê ciyê şanaziya êre û xelkekî biye. Bo mîsal Mirov pê diwestî medhê di va rêberal nik her kesekî bike. 80 bo 100 sal biye li devera Barzan jîngeyê hatiye parastin. Mafê afiretê yê hebû nûke dinya behsê jînge û mafê afiretê yê diketin. Û rêberek biye ku bo xatira hebûna miletê xwe rojekê teşebis dijminê xwe nekiriye û dakokî li ser bisteka axa Kurdistanê û dilopa xwîna şehîdekî nekiriye. Û take bizav ya ku dest bi xebatê û şoreşê û berxwedanê kire, rêbaza pîroza Barzaniyê nemir biye ku ta ev roj ya berdewam e. Û take serkirde ku pê weste biçiye ser mezarê we, mezarê pîrozê Barzaniyê nemir û Îdrîsê herdem sax biye. Belê. Bêguman hûn karekî mezin, xizmeteke mezin vê derê dikin. Dixwazim biçim cem kek Reşîd. Piştre em ê werin cem hevalên Barzanî. Ez bêhtir ji hevalên Barzanî dixwazim bîranînên wan li gel Barzanî bizanibim. Barzanî kengî dîtin, çawa dîtin, Mela Mistefa Barzanî kesekî çawa bû, tebîeta wî, taybetmendiya wî, xusûsiyeta wî çi bû? Em ê ji rêhevalên Barzanî vê yekê bipirsin lê ez bêhtir dixwazim ji birêz Reşîd Mela Elî Kolekî nivîskarek û lêkolîner e. Kek Kek Reşîd meselen Gelek kes behsa Berzanî dikin, Berzanî mezin dibînin, serkirdeyekî netewî dibînin. Berî Berzanî jî gelek kes çêbûne, gelek şoreş çêbûne. Li Bakur gelek şoreş çêbûne di destpêka nodiyan de, heştiyan de, li Rojhilatê Kurdistanê çêbûne. Taybetmendiya Berzanî çi ye? Meselen çi ferq di navbera Berzanî û wan serkirdeyên Kurd de heye? Belê. Gelek spas Kak Dilxwîn. Em jî pir bi dil xêra na we dikin. Spas we dikin bo vê delîvê. Keyfxweş jî ne ev ro di xizmeta we dayne bo behskirdin li ser kesek serkirdekê mezinê mîna Barzanî Nemir. Her çend mirov nikare bi rastî behsa Barzaniyê Nemir bike. Çunke dema mirov behsê mirovek mezin bike Kak Dilbixwîn divê vegere bo mêjûyê. Hindekî berperên dîrokê vebide da ku bizanîn çunke dîrok ji me re dibêje dîrokê çi qewmaye, çi bûye, bûyerên nav rûdawê nav dîrokê çi bûne, bo çi rû dayne, çawa rû dayne, kê bandor, karîgerî li ser van bûyera heye. Çunke dîrok vê xuya dike ka gul bixwîn ku dema civakek, miletek di her biyavekê de pêş dikeve, bêguman ev e bandora mirovên mezin e. Mirovên mezin dibine egerê pêşketina civakan ya miletan ya welatan ya dewleta ca di her buwar û biyavekê de be. Nexwastme miletên bindest, miletên parçe parçekirî, miletên ku axa wan, erdê wan, gelê wan, netewê wan hatiye parçe parçekirin û dabeşkirin mîna gelê Kurd bêguman mirovên mezin divên. Û mirovên mezin jî ji xwe re çênabin kak Dilbixwîn. Ew mirovên ku mezin dibin, dibine serkirde, dibine karîzma divêt di kawdanên dijwar de derbas bûbin, di kawdanên berteng, yê nexweş, yê pirmetirsî, yê dijwar derbas bibin da ku bibe eve eve serkirde ye. Her kes ji xwe re nabe serkirde û serkirde jî ji xwe re dirust nabe. Lê Barzaniyê Nemir, Barzaniyê Nemir eger em berê xwe bidin jiyana Barzaniyê Nemir, kesatiya wî hindek tişt bo me xuyan dibin. Rast e Barzanî mirovekê mezin bû. Serkirdeyekê gelekê mezin jî bû. Lê Barzanî Nemir li qutabxaneyekê hate der, di qutabxaneyekê ew qutabxana ku em dibêjinê qutabxana Barzan an ew tevgera ku li Barzan sedsalên nozdan de dest pê kirê kak dibixwîn reng e delîve jî kêm be lê dem eger mirov bivê baştir Barzanî binase divê hindekî vegere bo dîrokê. Tevgera rizgarîxwazî an tevgera mirovatî li Barzan di sedsalên nozdan de li vê Barzan dest pê kiriye. Di serdemê Şêx Mihemedê Barzanî bavê Barzaniyê Nemir û Şêx Ehmed, Şêx Ebdulselam û Şêx Mihemed Sedîq û Şêx Babo. Bo cara êkê jî ez bo dîrokê dibê hatiye gotin kak dixwin. Renge kêm hatiye gotin mixabin. Di 1884an de bo cara êkemîn hêrişî ser Barzan dest pê kiriye. Hêriş hatiye ser Barzan. Ev di serdemê Şêx Mihemed de bûye û di sala 1892an de bo cara êkemîn Barzan hatiye sotin, hatiye şewitandinê. Lê ev tevgere, tevgera ku li Barzan dest pê kiriye serdemê Şêx Mihemed, bi zaveka mirovayetî bû. Di vê mirovatîbûnê de xebata netewî, têkoşana netewî ya niştîmanî jî pişkekê giring û mezin bû di vê tevgerê de. Dûv Şêx Mihemed dema ku li sala 1903 an diçe ser heqiya xwe, koça dua wî dike, birayê wî yanî kurê wî daxwazê min dike, kurê wî Şêx Ebdulselam Barzanî dirêjî û dom evê rêbazê dide, berdewamiyê dide tê û têkoşîna Şêx Ebdulselam jî bandorê wê diyar in, karîgeriya wê li ser Tevgera Rizgarîxwaziya Gelê Kurd gelekî aşkira ye, gelekî xuya ye. Ew bi temen piştî xebatek dûr dirêj Şêx Ebdulselam Barzanî jî di sala 1914 de şehîd ket. Bi destê Osmaniyan hate şehîdkirin li çardeh 12 1914 de. Piştî şehîdketina Şêx Ebdulselam Barzanî, Şêx Ehmed birayê wî di jiyê 18 salan de ev ev xebate, ev têkoşîne berdewam kir, dirêjî dayê. Nehêla ev xebate biweste, rabiweste. Hevdem digel Şêx Ehmed, her çende birayê mezin bû, lê Barzaniyê Nemir jî wekû birayekî kiçke rolekê mezin, bandoreke mezin, karîgeriyeke mezin di vê bizavê de dît. Lê lê ferqa meselen li cihê çi hîşt ku Barzanî bimîne kak Reşîd? Kak Dilbixwîn. Meselen gelek serkirde derketin. Meselen ji bo min jî cihê meraqê ye. Yanî heta niha jî Barzanî li her çar parçeyên Kurdistanê serkirdeyekî Kurd netewî tê dîtin. Berî wî jî gelek hebûn. Erê rast. Çima Barzanî bêhtir bû serkirdeyekî netewî yê Kurd? Zanî kak Dilxwîn. Yanî taybet ferqa Barzanî û li gel yên din çi bû? Dîna min Barzanî du saxulet hebûn an du sifet hebûn, du taybetmendî hebûn ku di her serkirdeyekî de dernakevin. Yek karîzmabûn e, karîzma, çunke her kesek nikare bibe karîzma. Karîzmayê saxuletê xwe yên taybet hene, xisûsiyatên xwe hene, divê hindek qonaxa, hindek fîlteran re derbas bibe da ku bibe karîzma. Êkê li wa sifeta xwestaxuletên ku karîzma Barzanî Nemir jî hebû, teben tê nêrîna mezin a Barzanî bû. Nêrîneka baş, dîneka baş, cihanbîniyeka mezin ya Barzanî bû. Nêrîna Barzanî, Barzanî li ser kedên din cuda dike. Ba xala din, teben Barzanî baweriyeka mukim bi wê armanca xwe hebû. Baweriyeka mezin bi doza gelê xwe hebû. Evê baweriyê wel Barzanî kiribû ku zor cazan, zor caran dema dibêjin micazifê bi giyanê xwe bike. Yê amade bû, yê hazir bû giyanê xwe jî bixe bixe metirsiyê, bixe muamelê, muamelê bi bi giyanê xwe bike. Belê. Ku her kesî jî evê nikare. Babetê dê kak Dilxwîn hez dikim bizanim. Barzanî hem hem karîzma bû, hem jî sîmbol bû. Tu dizanî sîmbol jî her kesek, her neteweyek peyv an nasname sîmbolê nade her kesekê kak Dilxwîn. Sîmbol kak Mesûd Mihemed ciwan gotiye, dibêje Barzanî qeder e. Bê ku min denga xwe dabîtê, Barzanî serokê neteweyek ye. Û bê ku îrada min hebe, bê ku heza min hebe, Barzanî bûye simbola gelê Kurd. Simbol jî dibine damezrîner an avakerên hizra netewiya gelê xwe. Belê. Em ê hîn werin ser gelek tiştan biaxivin li ser meseleya fikra netewî ya Mela Mistefa Barzanî. Lê ez dixwazim ji Mamoste Reşîd Hemo dest pê bikim. Mam Reşîd, Berî ku em dest programê bikin te got ez yê herî bi temen im. Di 1926 an de ji dayik bûye, çê bûye. Û dixwazim bizanibim di nava me de yê herî bi temenî. Te kengî û çawa Barzanî dît Mam Reşîd? Belê li Çilûçiyê. Li kê derê? Li Şingên. Li Şingê li wextê Barzanî hatiye ve yanî dest havête qişla û xirabkirinê û girdinê û ewê yanî em me esliha helgirt û em geştîne wê. Heta 45. Çend salî bûyî wê demê dema te Barzanî dît? 45 ne 43 heta 45 heta yanî qişil xilas bûn û ew bûn. Ew bû ve 45 em çûne Îranê. Çûne Îranê Ev bû Komela Mehabatê teşkîl kir. Temen çend salî, emrê te çend sal bû? 16 bû. Dema tu bûyî pêşmerge 16 salî bûyî pêşmerge. Erê wan. Mistefa Barzanî negot tu biçûkî çima têyî biçe mal? Ma em de çîne se bera niye bera. Erê. De çîne se bera de bilind bibanya de yanî serê me diyar be ku em bilind in. Biçûk bûyî, kurt bûyî. Hewşeka mezin bû, got herne derê heme rawestin kadê yanî çeçî bilindî mezin bî dê tebenge denge. Aha. Em çûne se beraniye bera. Ji bo dirêj se bera de bilind dirêj xuya bikî. A erê wela. Da yanî em diyar bîn ku mezinîn da tebenge bidene me. Tifing kê da te? Barzanî da te? Ha? Tifing. Barzanî dê. Hûn çend kes bûn? Barzanî dana me li Mehabatê. Hûn çend kes bûn? Em zor bûn. Barzanî kesekî çawa bû Mam Reşîd? Belê. Kesekî çawa bû? Şexsekî çawa bû? Kî? Barzanî. Barzanî hesab tê de nebû. Ma Barzanî yê tu wekî Barzanî henebûn û nîneş. Barzanî ma xwe sahben nebû. Barzanî em çûne Rûsî. Barzanî yê tu Rûsî gote me hin çiqas tayê digeve şexsey hate. Eve şexse her cekî biçî tê bo we miletê hey û nifûsa hey û evê hey. Xwe ferz neken ku hingê dige Mela Mistefa hatiye ba Rûsî. Yanî însanekî hindê bi rehm bû, hindê hindê yanî ew bû êk xist nexweş biba, kevba xistexanê rojê sê ca da çî serê de. Erê wele. Me bîr û bawerekî tu weto bige we hebûn. Yanî me heq mirina xwe, nexweşiya xwe, hemiya xwe me ji bîr kiribû ji be we. Eger gerekê yanî cemekê nehat banik me, yanî em do zor ew bîn. Her wextekê hat banik me me Teqrîben sê çar heyva pêşol kir. Viyana we. Erê wan. Tu çawa pê re çûyî Mehabadê? Belê em çûn Newêrê wextê em çûn Newêrê em dabeşî se gunda kirîn. Dabeşî se gunda kirîn û axa û yanî mal û eyalê me destê axa dabû heke çi erzaq û kal dabayê baş bû ne dabayê jî hîç. Erê wella. Piştre ew çûne Rûsya. Erê wella. Paşê ne 47 em çûne Rûsî. Belê. Werim cem Mam Ehmed, Mam Ehmed tu jî pêşmergê Êlûnê, pêşmergeyekî yanî çend salî bûyî pêşmerge Mam Ehmed? 61 me bûne pêşmerge. Tu 61 de bûyî pêşmerge. Emrê te çend sal bûn? Temenê te çend sal bûn? Wala temenê me hingê bîst û teqrîb 24 25 salî bû. Li kê derî bûyî pêşmerge? Em li mentiqa Barzan îtîhaq ser serok Barzanî kird û yekser bo mentiqa Behdîna çûn. Yekem car te Barzanî kengî dît? Min Barzanî wextê ku li Yekîyeta Sovyeta berê ku cenabê we hate ve. Dema ji Sovyetê vegeriya. A 58ê em hincî dît. Em bibûyne cihêr me em pêr ve çûyn ku me geştînê me dest tê werînan me xwe pê maarifî kir ve kurê ve ye ve kurê ve ye. Nas dikirin yanî danî kes danî bîra xwe. Heçî me gotê da me nasî te ve. Belê. Erê. Çawa bû? Kesekî çawa bû? Mela Mistefa yanî tarîfa Mela Mistefayê bi çi kaxiz û qelema temam nabî heqîqet. Mela Mistefa hendî bêje yê bi rehim, yê cesaret yanî mineta dijminê nedizanî. Wextê ke vi şorişe hatîne berpakirdinê serheldan yek li duyêkî ev heme hîmeta Mela Mistefayê bû. Ku Mela Mistefa li dijminê netirsiya. Heke curheteka hera zêde û mezin nebûa, tu hesab bike Mela Mistefa nav çar ejdeha şorişek berpa nedikir. Yanî tarîfa Mela Mistefayê nayete kirdinê li cesareta wî. Ew cemaetê ku digeştine wî Xwedê Teala wek kerem diget kir heme wekû şêra lê tadinê heme sebeb ew bû hunera wî bû. Nisbet sexawetiyêş nebûn wekû Mela Mistefayî. Heke yek dînar bê ba wê geşta feqîrekî da wî ji dete wû feqîr. Ji xwe re nedibir. Ebeden temah Mela Mistefayî da nebû hîç. Ji bo xwe tiştek nedixwest. Ji bo xwe tiştek nedixwest. Ji xwe re tiştek nedixwest. Hesaba wî nabêjme tu ya zêde bû li xercî. Hindî pir rehm bû. Ca keyfa wî ji çend pêşmergeyî tat. Xebatgerê wekû Mela Mistefayî xemxorê miletê Kurd bi rismî xemxorekî webû wekû dayik û bab. Ferqa soranî û badînî û Ev vê diyanetê û vê nedikir. Hîç. Ge me dabûn, me vêk rabûn Rebî'ê da, rûniştê, nimistê Asûrî bû, Kildanî bû, Tirkman bû, Êzidî bû. Eme hê eve heme lali Mela Mistefayê wekû ewladê dixwe berê xwe didayê. Mela Mistefa. Mam Kazim werim cem te. Em û Mam Kazim em bi hev re ji Hewlêrê dihatin. Gelek tiştê xweş bi rastî bi rê ve me re digot. Mam Kazim. Tu çend salî bûyî dema tu bûyî pêşmerge? Ez teqrîben 13 salî bûm. Li rêzan min Mela Mistefa bo ewel car dît. Bavê min, birayê min, pismamê min polîsxana Şanederê dagîr kiribû, bibûne pêşmerge. Berê ez ê kiçike bûm, ez nebibûm. Û bes le 13 saliyê em 43 min xizmeta kir di 45 min xizmeta şorişa 43 û 45 kir. Nexwe li 1946ê li Komara Mahabatê min silahê wergirte. Çunke li 43 tege hikûmetê 44ê tege hikûmetê Barzanî pêk hat. Mala Şêxa Barzan hate Barzan vê Barzana pîroz. Berê 45ê careke dî hikûmetê eşîretê dewrûberê me li mehan dan bi xweşêteke zolîna em 45ê penaçarî aware Îranê bûyîn ev şeş eşîretê Barzanî jî soylê Îranê. Li Mergever û Tilgevera dewrûberê wir be. Heta kete şarê Seqize em li Sementiqa dabeş kirdî û Mela Mistefa Şêx Babu li şarê Şiloyê bûn. Şêx Suleyman Mihemed Sedîq li şarê Nexedeyê bûn. Yanî çavdêriya ew milet yekir ew ê li dewrê wan. Şêx Ehmed Barzanî li Mehabadê bû. Û çend cemaetê çûn bo dewrûberê Bokanê. Belê. Ma mam mam Kazim em ê navberekê bidin. Yanî navberekê bidin piştre em ê werin berdewam bikin. Mesele hîn gelekî dirêj in. Ji bîr neke axaftina xwe. Tu ji bîr bikî jî ez ê bînim bîra te. Ez dixwazim tu ji min re behsa Çemê Aras bikî. We çawa Çemê Aras derbas kir? Ne niha mam Kazim. Navberekê bidin û piştre em ê werin careke din dewam bikin. Baş e. Li vê derê em navberekê didin. Ev program jî ji gundê Barzan, ji pêşiya gora nemiran, mezarê nemiran ji we re tê pêşkêş kirin. Careke din dem baş temaşevanên hêja programa me dîbeyta me ya taybet bi koça dawî bi salvegera koça dawî ya Mele Mistefa Barzanî ji gundê Barzan ji pêşiya mezara nemiran ku Mele Mistefa Barzanî kurê wî Îdrîs Barzanî û binemala wan vê derê veşartîne tê pêşkêşkirin. Li gel hevalên Mele Mistefa Barzanî em vê dîbeytê pêşkêş dikin. Li cem Mam Kazim bûm. Hez dikim Mam Kazim ji me re behsa derbaskirina Çemê Aras bikî. Hûn çend kes bûn, di nava we de kî hebûn, çend rojan dirêj kir? Belê. Rûbarê Aras bo Barzanî û hevala mezûzeka zora mezin bû. Belê. Çunke me şerek li Nêzîk Araratê tige hikûmeta Îranê kir, şer zorê mezin bû. 271 dîl me girtin. Ê Îranê bûn. Ê Îranê. Eskerê Îranê bûn. A, pênce hêstir xwe bar ve me girtin. Em li hikûmetê derbas bûyn bo rexê Arazê, hikûmeta Îranê li pişt me ma. Em çûyne bi cihayê Araratê. Ku mabênê Girîdax du qûçê bilind in bi befrê dapoşî bûn. Eşîretek lê bû egotê Celalî. Li dem araz û merûmalat hebû. Havînê ji dayîne kiştana Hacî Beg. Çunke çiyayê Araratê cê koçeranî ye, berdelanekî bilind e. Ew koçeran nan neda me. Hindî ku em çoy hemû kurdan nan da me û îhtiram bo me girt, ewa koçera nan neda me. Mela Mistefa jî got bi xurtî nabî. Mela Mistefa geştine nav koçera, Mîrhat Ehmed Akreyî ê jî stege me bû Mesîhê gotê Lavko, Qumsolxana wir bi şol kir, bi Rûsya zanî. Mirovekî se gotê Mihyedîn Babezade. Tirk bû, yanî bo Tirkiyê hinar nese ava Arasê. Li Arasê derbas bûbûn û tek mirovê wê eşîretê tike çûbûn. Got bo Mîrhazê em dê xeberê deyne Baku. Azerbaycan bû. Baku dê de te Mosko. Mosko tebî xeber bide te be. Layê tim yek heftî dê pê çî. Ew ji rêka ango dê den an naden. Hûn çend kes bûn dema we çend Em derbas? 500 bûyn. 500 kes bûn. 500 hevalê Hemû Barzanî. xelkê din di nava we de hebûn mam? Xelkê dereveş hindek Kurdên dige din me mesela bûn. Kurdên dervayî. Kurdê dereve 57 li Arazê tige me ew berî Arazê hatin. 57 kes ya aşîretê bûn. Berê hindek xelkê dewrûberê Suleymaniyê bûn. Hindekê Amêdiyê bûn, hindekê Akrê bûn, me ew bi te re bi hesabekê dil. Nexwe şeş sikak tige me bûn. Çend rojan hûn çûn riyan meşiyan çend Rêka roj? me ku em li Gadarê derçûyn bo Saha Warazê 64 roj e. 64 Hûn roj. birçî nedibûn, nan, xwarin, vexwarin we ji Em ku peyda tê me dikir? li Gadarê ku verê ketîne te hergoş nan bi dest me neket zorê kim bû. Û beçoyne Ergoş ew eşîretîş ya talan kirdî bû çunke Barzanî ne berê heme neçibûne Îranê. Emanî be pitir çibûne Îranê. Nanîş ew wexte herba malwêrankera Elman û Rûsa bû ku dinya tê de xirab bûyî, nanê kim bû, heme tiştê kim bû. Û me 25 roja li nav Mizûriya mayîn, Mela Mistefayê xwe girtibû Heta ku rêk bo me minasib bibî li sermayê û li baranê û li befrê. Çunke eke me zû çûbayne me de tûşî nav befr û sermaya zor bîn. Buhar çêbû Tirka rexê şîmalê li me girt. Iraqê li Amêdê, li Akrê hate Barzan û li Siyayê Şirînê hate Dola Horê, li xeta Rwandizê hate Şêrwana Mezin em gemara dayîn. Mela Mistefa rêkek vedît bû. Di nava we de bû Mela Mistefa? Bi we re bû? Mistefa li gundê Ergoş bû, tena me bû. Leşkerî li dewr û belayê belav kirdî bû. E gotê qole qole bûn her cemaetekê bi xwe serokek diyar kiribû. Anî kiribû kiribû bira gewrê xwe. Mela Mistefa rêkek dît bû ve çiyayê bêdavê yek textê befrê bû tirka negirtibû. Tirka rêka Îranê li me girbû ku em netîne ve Îranê. Ewan fikra Rûsya li me nebû. Ewan we zanîbû Êraq û Tirk û Îrana ku venêtînekey ketîne destê me an dê girîn an dê kujîn. Ez hîç tiştê dike dane nabû. Em te çiyayê bêdavê rabise ketîn. Em daxilî Îranê bûn yek heftiyê bênan. Li gundê Bêdavê heta Bergever û Tilgevera nan nebû. Bes Kurda nan da me berê em li gundê Dirivê derketîn heta çoyne Cêrmê yek gund li ser rêka me bû gotê Bayê. Bayê ji heft mal bû. Heft mala 500 kese nan nedayê. Ew ê şedî belê re rûnişte el lê bûn nexwe em çoyn. Û lev jî ji wê ve Ev bi nav eşîreta Rasoy, şikak bûn, bilî bûn, kardar bûn, zor eşîret bûyne bê çoyne, gund be gund şareza da me, nane da me, nan bo me tîna ser rêkê, Kurda bê qisûrî. Belê ku em çoyne nêzîkî Makoyê, xelkê wê dê a Tirkiyê Azerî bûn, nan neda me. Azerî bûn. Gundî sol kirdin. Teqrîben bê nan mayîne ve bê şerriza mayîne ve me gelşî lê şer qewima. Hûn poşman nebûn? Pişê her roja zî pişêman nîme, wê roja zî pişêman nîme. Me kurdî nekirde pişêmanî bo me nîye. Çi pişêmanî ne? Belê. Mam Feqî em ê we em hîn deng kin Mam Kazim. Mam Feqî tu pêşmergê Îlûnê. Pêşmergê Barzanî bû. Pêşmergê Bar çima hûn ji xwe re dibêjin Pêşmergê Barzanî? 61ê bîme Pêşmergê Barzanî. Li ku derê bûyî Pêşmerge? Pêşmerge Mela Mistefa bi xwe nav Berwarya bû. Pêşmerge em çûn bo mentiqa Amêdiyê Tehdîtê, li wê rêkê digote Ehmedê Hecî Şebanî. Em nêzîkê sed maleka zivirîne ve wextê axa çûa xwarê em zivirîne mentiqê. Ewa cab da me em neçûn em çûn yenik mesulekê li wê rê wereqek da me ke Barzanî partî eke bên malê me çi denga neken digel me. Li wê rê em hatîn heta biye buhar Mele Mistefa hate xwarê hate nav dosya. Li wê re jinekê jinekê beraka Mela Mistefayê girt gotê Mela Mistefa tu dê çi key? Hindeka digot Mela Mistefa 300 mêrê dixwe ve malê me dê çî te wê rê 300 mêr Barzanî digel dabûn. Ema berwarî geş bûne vê û nêrweyî bûn û ew gelek geş bûne vê li mentiqa Rêkanî û hindek geş bûne vê. Barzanî ji te re negot tu biçûkî biçe mal, tu bi çend salî bûyî mal? Ha navê ca rawste da bêje me li wê rê em hatî malê me Mela Mistefa hat hat bo Amêdiyê û Bamernê û Zaxo girt û Ey Zaxoyê dana malê me Duhokê girt e. Duhokê girt Îs û Elî wêrê danan û hate a mentiqa Akrê, Akrê li wêrê Huso Mîrxan dana. Tê digey? Em wêrê çûn yanekî Mela Mistefay mesûlek me hebû navê wî Seîd e. Îna gotê Seîd gotê xwe berdene ken hazir bin hing dê digel min hên bo dê digel min hên bo rexê dî e, rexê sora. Wela hat bo şikeftê, şikeftek bo li wêrê bo malê me eva zone ne. Şikeftek li wêrê bo rûnişt bo em pênc nefer çûn yanekê gotê çend tiveng hungo hene wosad mala. Me got wela şêst hefteyek in belê hindek şivan in, hindek malê me pîremêrên bêçare ne. Got her kesekê cehêl bê quwet hebîtin Werin dê digel me çin. Cewab da me em digel çûn çûn bo Sora, çûn bo Gilaley. Li Gilaley xiçla rayetê em çûnê molet da me got heta sobeyê em dê malê me teslîm bîn. Bi şev rabûn çûne rayetê. Xiçla rayetê Zînyo jê kebû ewî şand nevêrê. Pêşmerga malê me dewre lê da teslîm nebûn. Çî bû ewe çî bû pêşmerge li vê re Rabîe danan ewê dî ji Qisl bû dubîst mîtra ya dûr bû. Dubîst mîtra ya dûr bû da gazî kenê teslîm bibin. Mesûlê Qişlê ke mexfere bû çi bû ha? Gote heta ez goştê hespê xwe ji xilas nekem ez teslîm nabim. Mecbûr bûn. Mam Feqî ez ê werim ser ez ê werim ser wê meselê ji bîr neke ez dixwazim tiştekî ji Mam Reşîd bipirsim. Mam Reşîd hûn çûne Rûsya Mam Reşîd dengê min tê? Belê. Ha dema hûn çûne Rûsya Mam Reşîd. Belê. Hûn çûne ku derê? Hûn li ku derê belav kirin? Hûn ne ziman zanin, ne kesekî nas dikin. Belê. Ne pere mere bare belkî jî tune bûn. Hûn çawa belav kirin? Li ku derê belav kirin Rûsya û kesên ku hûn bi Mele Mistefa re çûne Rûsya? Belê. Wextê em çûn Rûsî, yanî em ereze derbas bûn. Erê. Em çûn cihekî Rebî'el dewra me danan û em di wê rê de bûn. Her yek hûn şandine cihekî. Em heme erê wela. Yanî hûn hemû ne bi hev re bûn. Em wê rê manye ve heyv û nîva niza çandî. Bîra min nayê teva heqîqet. Erê. Û piştî hingî em piştî em li wê rê rakirîn em birîn der belavî Segonda kirîn. Şola Segonda da da çin diya diya emelê gonde da çin heşt saeta me şol kir. Me dexil dirû me cot kir me yanî çi şoleka heba me da destê me da keng. Û we Mele Mistefa nedît, we nizanibû Belê ku Mele derê ye. Mistefaş bir hal wextê derbas bûy, ew bira bajêr re me hay lê nebû. Ha, yanî xebera we jê tune bû ku ew li ku derê Belê ye. me hay lê nebû erê wele. Û piştre çawa haya we jê çêbû ku Mele Walla Mistefa heta heddekî heye, li ku derê ye, çi dike, Belê we em qet birîne nizanîbû. menteqa yanî ew ewil ku em biriyê Ew bajêrê ewa bû yê Tirkomana bû. Li ewa Bakoyê bû. Piştî Bakoyê em birîne cihekî dî Laçînê. Em birîne menteqeka digotê Laçînê. Laçîn, belê, belê. Laçînê derbas bûn heta hedekî em wêrê bûn, wêrê wê ve em birîne Axdema. Axdemayê em rakirîn paşê em birîn kirîne esker se Behra Zer. Kirîne esker, eskeriyê şola qederekî li wêrê bûn paşa em neqlî birîne layê ewêrê. Û çawa haya we ji hev çêdibû? Belê, belê, Yanî wê demê Mam Reşîd ne telefon hebûn. Ne weke niha înternet hebû. Na walla çi nebû. Çawa haye we ji hev çêdibû kî ku derê ye çi dike çi nake. Esker û eskerî ji me kir û sal û nîva du sala çend e. Baş e. Ez ê tişekî din ji Mam Kazim bipirsim. Mam Kazim, Mala Mistefa kesekî çawa bû? Meselen meraq dikim kengî aciz dibû, kengî kêfxweş dibû, sohbet dikir nedikir meselen yanî henek û sohbetên wiha bi hevalên xwe re dikir nedikir? Got li Arazê derbas bûyîn Mela Mistefa kim li nav me bû, li dereveyê me bû. Got li Arazê derbas bûyîn em bitîne şarê Nexşîmanê li dev avekê dewrê me girt û me te nav danay. Xwarina me nemrî û nejî bû. Sibeyî hêvarê du ceme dane me. Mirov bi sê cemê xwarinê fêr bûyî. Û Mela Mistefa birde nexş ew dike şarê Nexşevanê li hotêkê dane. Paşî 27 roja hat serek li me da. Nîvey mirovê me tege Eshed Xoşevî tege Said Bêrûbîkî birine gunda. Belê, Mam Kazim min xwest min xwest ez tebîeta Mela Mistefa nas bikim. Tebîeta wî çawa bû? Însanekî çawa bû? Mela Mistefa hindî ku bibê Medrîs xoş bû. Sohbet dikir. Mam Mam Kazim sohbet dikir, henek dikirin, dikeniya. Yanî sohbetçî bû, sohbet xoş bû. Mela Mistefayê hez kir. Her cê Mela Mistefa roja ve hate tê me Kurdan bû. Hor rêz. Ev ê heleqê da berfirekeyn. Hindî mirov hatibane di heleqa ev cemaetê zêde ke. Mela Mistefa ji tiga me yek li Erzir bû, li Şêxoyekî me ti kursî nebûn. Mela Mistefayê bi me zî xoş bû. Mela Mistefa her cihê lê bû avedan bû. Cihê Mela Mistefa lê bû yê avedan bû. Tu dabîne xelkekî zorê li Mela Mistefa. Ferq nedixiste di navbera meselen ev xelkê Sûrî ye, xelkê Tirkî ye, ev Êzîdî ye, ev Mesîhî ye, ev Turkmen e. Mela Mistefa Kurd bû. Mela Mistefa heme kes tûşê yek çavê xwe daye. Çi diyanet bûane Êzidî bûa, Mesîhî bûa, Şîe mezheb bûa, li şorişa me heme têker bûn, li nik Mela Mistefayê heme wekî yek bûn, ti ferqe nebûn. Ev Barzane wextê xwe cihê lê bûyîne bo me peşa bergûzê kirdîne. Ev ê Barzanê feleşê lê bûyîne şora xwe kirine, bilsimanî şêpe bûyîne. Li bin edaleta Şêxê Barzanê lê rewşê birayê jî ne. Li vê Barzana pîroz wişê Barzana. Barzanî medrîs xoş bû, sohbet xoş jî bû. Kengî aciz dibû? Bi çi aciz dibû? Ji çi aciz dibû? Xwedê Mela Mistefa aciz e bû ku hindek şolê narêk kiribûne ema ya li hemiya me Mela Mistefa pê aciz bûba. Jinekê tadayî lê hat bakirtin. Li nav şorişê ku Mela Mistefa aciz hebû, aciziya mezin hebû jinek dayê te ser yê dada xwe dî tenik Mela Mistefayê. Qisê nexweş e got nexwe. Got ez mecbûr im ziwaba namûsa vê xelkey de me be. Ez mesûl im. Zor aciz hebû. Acizî axir derece bû. Çunke li Barzana me Mafê jinê hate parastin, jin pe jinî terik kir, jin pe pare terik kir, pe firotin terik kir. Taze xelkekê peya me raziye bê. Dar û bar li Barzanî parastî bûye. Tu bîne heme dinya daristan e. Eve heme li Barzan, binemala Şêxê Barzan, binemala şoreşa Barzan Merkezê şorişê Kurda ye. Çend şoriş li vê Barzanî yê hatîne kirdin. Çend da serokatiya kirdin. Bes Barzanî remza Kurdayetiyê ye. Barzanî yekem kes e kolneder. Yanî çend şoriş lê ye kirdi serokatiya kirdi, mihabata kirdi, şorişa Gulanê ye kirdi. Barzanî ya danay bo me kolnedan. Kolnedan heme jiyana xwe Mela Mistefa li xizmeta gelê Kurd şor kir. Zemanê min jî kêm maye kek Reşîd. Tiştek tiştekî min hez kir tiştekî li ser Berzanî bibêjî Mam Feqî. Gel Berzanî da bî Ez wê dixwazim tu bêjî. Em ewel qeşil qeşil girt em 40 roja nav befrê dabûn. Mam Feqî tiştekî ku. Te te di Barzanî de dîtibû. Ez Barzanî de bi te bêjim dê ez ê li Zêbarê hatî ha. Hîna rojekê em li Hacî Mera bûn he kursî li Bêlayê danabû kîstan bû. Sihofyek hate wêrê gotê Barzanî min çend sualê te bi te. Got kerem ke. Got umrê te çend e? Got ege şer bê di umrê min 14 ye. Heke rehetî bê di umrê min 73 sal e. Got Barzanî te çend kur hene? Got te Kurdistana mezin dîtiye? Kurdistana Iraqê û Îranê û Tirkiye û Sûriyê gotê belê min a dîtî. Gotê hemû kur û kîjê di min in. Xwişk û birayê di min in. He? Got Barzanî her şe'beka dunyayê de rabîtin yan şerê xarîtiye yan xerib yan Rûs û Sîn yan Îngilîz û Emerîke. Ez ê dibînim eslehê Sînê yê pêşmergê te, yê Rûsî yê pêşmergê te, yê Îngilîzî yê Emerîkayê. Sebeba wê çi ye? Got em wekî wî kûreyî ne yê her du çavayê kûre. Dişte ber derê mizgeftê di destê xwe ragirîtin. Yek dê derhemekî danî tê, yek rub'ekê, yek nîv dînarê, yek dînarekê hemiya dê bi xwe wergirî. Got em miletekê feqîr în, her kesekê çiştekî bi dete me em dê bi xwe wergirîn. Têgeştî? Heval nav befrê dabûn hat genek Mela Mistefayê pişta çûman bû te nedîtiye. Mesûlê me Seîd bû, Seîd Nipaxî cemaet nasîtine. Hinar bûye mesûlekî, navê wî Reşîd bû. Hate wê rê hepiya ve gotê Reşîd, gotê belê, got tu axa yan tu mesûl î? Heke axay here mala xwe axatiyê bike, vêre cî axatiyê niye. Heke te mesûlê te heftê heştê pêşmergeyê te yî, tu xulamê xira yî. Divê te eqlê hemiya bê bî, tehemula hemiya bê bî, mîrînya hemiya bê bî, sexaweta xira bê bî de yê li hema dûrtirê pêşmergey diviya tu wekî kurê xwe û birayê xwe danî. Eger tu kêr mesûlatiyê nayê. Adil bû Mam Feqî. He? Mele Mistefa kesekî adil bû. Adil, dê wê ji bi te bêjim wextî kêm neke em ê li zêbarê hatî tu baxivî. Ser çavê min, ser çavê dest min da bê ez ê ez ê Da dê wê ji bi te bêjim. Ez dê wê Tenê di guhê min de Wextî kêm neke careka dî jî hinêr nebêjin wextê kêm e. Mam Mam Feqî. Belê. Ser edaleta Çar gotina ji min re li ser Ez ê edaletê ji te bêjim, da vê xilas kem. Zemanê min kêm maye. Zemanê min ê zor e. Te ez ê îna vêre bi xwe Ser min hatî. Ser çavê min hatî. Ji min re çend gotina li ser edaleta Mele Mistefa bêj. Îna hingî malî me gotê Reşî gotê dûnê min tu dîtî gopal destê te dabû. Te ne tiveng vêbû ne çentik ne metere. Tivenga te milê te vebî, çenka te nan tê de bî, meterê te av tê de bî, roja li te diqewimî de dest helnî. Tê digey? Îca Seîd mesûlê me bû, em çûne rêkê min gotê Seîd te gulê bû? Gotê min min gulê bû. Min gotê te baş gulê bû, mesûl bû. Gotê min baş gulê bû. Dê min got kişe mirîçkê pilindar e li dêxilê ha. Behdên got mesûla xira ye. Da bi te ya edaleta Mela Mistefayê bêjim. Gotinekê ez te rica dikim zeman nema. Na walla dê bêjim. Ê ne zeman. Ha Xwedê dê bêjim. Ne te gotê edaletê. Tê digey Mela Mistefa Te heqê hevalê xwe xwar Mam Feqî. Abdurrahmanê. Te heqê hevalê xwe xwar. Te heqê hevalê xwe xwar. Te em serma da kuştîn li vêre ew ez pêdî nextê wextê me. Mela Abdurrahman Arif Reîs Cumhur bû. Hate bo pişta hinara Mela Mistefayê li Qesr û Dîlman bû. Mela Mistefa çû wê rê em em îş xas bûn, wê rojê em xas bûn em çûbûn. Çonik Ebdirehman Arifê gote Ebdirehman Ebdirehman gote Mela Mistefa te çi vêt? Gote min hukmê Quranê divêt. Wemen lem yahkum bima enzelallah feulaike humul kafirun. Wemen lem yahkum bima enzelallah feulaike humuz zalimun. Wemen lem yahkum bima enzelallah feulaike humul fasiqun. Belê. Mam mam. Got tu kafir î, zalim î, fasiq î. Eger hukmê Quranê bî Kurd û Ereb û Şîe û Sunnî û Turkman û Ermenî û Êzidî hemû li vê xakê şirîk in. Belê. Mam Feqî. Başî wa kirê ya. Got serewî ya xaliya namînî. Mam Feqî tamam. Mam Feqî te heqê hevalê xwe xwar. Ez mecbûr im tê heval na zemanê. Te ez ê îna vêre ku ez Careke din, careke din soz em ê programeke dirêjtir çêbikin û te ji her kesî bêhtir biaxife. Ji her kesî bêhtir. Belê min gelek tişt hebûn ez bipirsim. Ma mesela Mam Ehmed te heqê Mam Ehmed xwar. Mam Ehmed piştre heqê xwe ji Feqî Ehmed bistîne. Kek Xelat Çi dibêjî ji bo wan kesên ku heta niha jî nizanim çend kes mane ez bawer dikim 15 hevalên Mele Mistefa mane ku hûn pê re çûbûne Mehabadê û piştre çûbûne Rûsya û niha li vê derê temen dirêj bin, emir dirêj bin. Çi dibêjî kek Xelat? Layê evro ku em lêre rûniştî geva qehremana yê ku rêka mirinê hilbijaribû ser bilindiya miletê xwe û axê xwe û şanaziyê pê dikeyn. Jiyana miroviş ew e her şola ku mirov dike muhîm hew e axîra wê şerbê lê neketeve. Elhemdulîla ew awatê di Mela Mistefayê Barzanî dige va qehremana dige hevalê xwe bi azadiya miletekê mezlûm bêcawazî têkoşay ew emanet yê di destekê emîn de ku ew ê ji Serok Mesûd Barzanî dirêjepêderê rêbaza Barzanî ye û pêşmergê di qehreman e. Lêre min vê dawî kelîma xwe bibêjim. Kerem ke. Barzan û rêbaza Barzanî. Yê xwe heq heq zanî û çi ca serê xwe bo çi zalima neçemandiye û hemi tiştekî ji axîrê şert biye. Her wekî ku ve hevalê di Barzanî ku sala 47 ê ge Barzanîyê nemir rêka mirinê hilbijarey. Hudûdê sê dewleta bi şer birî û teşebis bi wa kesane kirê yê ku axa me dagîr kirey. 59 ê ku tune ve hinêrtêre daye, ew ê ku Barzanî û hevalê xwe teşebis pê nekire li Besrayê dê bi çepla çine berayê. Gelekî spas kek Xelat Xelat Barzanî spas ji bo we jî hevalên Mela Mistefa Barzanî hevalên riya wî spas ji bo kek Reşîd nivîskar zemanê me gelekî kêm hebû hûn emir dirêj bin temer temen dirêj bin Xwedê qet nexweşiyekê Nede we temaşevanên hêja spas ji bo we jî ku heta vê saetê li me temaşe kir. Ev program me ji gundê Barzan, gundê Mela Mistefa Barzanî ji pêşiya mezara nemiran ji we re pêşkêş kir. Spas we temaşe kir. Heta dîbeyteke din bimînin di xweşiyê de û bi xatirê we.